Ewil firset ed dunyayê de Rabbil Alemîn dete te tewbe ye. Rabbil Alemîn dibêjîtin İlla men tabe ve amene ve amile amelen saliha fe ulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. Ew kesê tewbe bikin, ji dil bizivirine rexê Rabbil Alemîn, Rabbil Alemîn gunehê tu wan bûtiyete xêr. Bedel vetiyetiyete xêr. Meselen, te hezar guneh hebin, tu tewbe bikey, Rabbil Alemîn hezar xêra dê bo te nivîsîtin. Meselen, te milyon guneh hebin, tu tewbe bikey, Rabbil Alemîn dê bo te kete milyon xêr. Bo te dê bedel veket. Yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. Bo nimûne, hizra xwe bike kesek hebî tê deyndar bît pênc wereqa. Ev tacirê henê bêştê deynê min bide wextê deynê min hat, bêştê min nîne. Şikayîtekê li ser veketin mehkemê. Ev mirovê henê pêdiviye deynê xwe bidetin. Û ev ê dibêşt ez nadem û wextê deynê hatî û nîne bidet, hakimî biryarey ser da bête sicinkirin. Tu hizir kê halê wî di çendê nexweş bît, mala xwe, eyalê xwe, şolê xwe hemiya dihêlt û barekê deynayê li ser milê twî. Nişkekê ve vî tacirî gotê, Ey hakim, bi rastî nin. Bila bêt, were pênc wereqe min deynin ser te hey, her pênc mil te borîn. Tu safî, di çend keyf wayê tu eger ji vê mestir, gotê pênc wereqe ne ka were, eve pênc wereqê dijî ji def min bo te. Pênc wereqe mil te hêlan û eve pênc wereqe jî bo te. Di çend keyfa vî mirovê hene êtin. Keyfeka neyête tesewirkirin, neyête hizirkirin. Welillahil meselul a'la. Rabbil Alemin bila teşbîh dê gunehê te xira el te borît û şînewan dê bo te kete xêr. Ev firseta ewilê ye te dunyayê de hey Xwedê daye te do bes neçiye cehenemê. Do bes neçiye agirî de û neçiye uquba Rabbil Alemin de subhanahu wa teala.